Xelkê Rojavayê Kurdistanê ji serkeftina Serokomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan hinekî dilgiran in. Çima? Ditirsin ku careke din Erdogan aciz bibe û êrişî Rojavayê Kurdistanê bike. Xelkê Rojava dibêjin, berê rewşa wan xerab e, rewşa aborî xerab e, rewşa emnî xerab e, tenduristî xerab e, halê wan ne ti hal e, navçe tehemula şerekî din nake dibêjin û dixwazin ku hevtêgihîştinek, diyalogek li gel Tirkiye hebe ji bo ku pirsgirêkên hene li gel Rojavayê Kurdistanê û rêveberiya xweser ew pirsgirêk ne bi şer lê bi diyalogê bên çareserkirin. Bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê ye. Kurdên Rojavayê Kurdistanê derbarê serkeftina Recep Tayyip Erdogan bo Serokkomariya Tirkiyê heta pênc salên din dilgiran in. Em weke Kurd em nedixwest Erdogan bi serkevî bibe. Erdogan însanekî ne baş e, însanekî teror e. Kurd kirine serê xwe de ke miletekî dibêje zulmdar bes em gelkî mezlûm in. Erdogan tadeke tadel me kiriye. Ev deh sal e wilo bi riyaseta Tirka zulma herî pîs Kurda kiriye. Yanî nabîne di xewna xwe de jî ku bîne Kurd bimîne wek însan e ne wek dewlet. Tirsa Kurdên Rojavayê Kurdistanê ji wê yekê ye. Careke din Erdogan bi hiceta dijayetiya PYD, YPG, HSD êrîşî navçeyên wan bike. Di dema ew bi xwe ji ber dorpêçê û der encamên şerê navxwe yê Sûriyê di rewşeke xirab de derbas dibin. Erdogan narûne, Erdogan jê were xwîna Kurda bi xwe ye yanî. Yanî Erdogan teka çike xwe nake. Me hêviya me hebû nû yekî dîwarê bikeve şûna yî bigire. Xwe bile bike. Yanî ew dîsa êrîşekî nû çê bê hemi talan bine hemi dîsa çola kevin devera bikevin yanî ew. Bi nerîna Kurdên Rojavayê Kurdistanê bi rêya hevtêgihiştin û berjewendiyên hevbeş tenê pirsgirêk tên çareserkirin û aştî dibe Destpêka misogerbûna çareseriyê. Nahnu la nurid an nuharib Turkiya wala lana matamih fi Turkiya. Em naxwazin şerê Tirkiyê bikin, tu meramên me li nava Tirkiyê nînin, Tirkiyê meramên wê hene. Em tiştekî ji Tirkiyê naxwazin, tenê em aştiyê ji Tirkiyê dixwazin. Em naxwazin Tirkiye êrîşî me bike, ji ber ku navçe bi xwe di rewşeke şer de ye. Fi halet harb. Onların uzantıları sevmez ama biz severiz. Berî hilbijartinên parlamento û serokkomariyê yên Tirkiyê di çardehê Gulanê de, gelek hewlên asayîkirina peywendiyan di navbera Tirkiye û Sûriyeyê de hatibûn dayîn, lê bi ser neketin. Di dema di şeva serkeftina xwe de Erdogan gefa êrîşê li Rojavayê Kurdistanê xwar. Lolo Xan. Rûdaw. Buraya kadar yollar maşallah tıklım tıklımdır. Di dema hilbijartinên Serokkomariya Tirkiyê de ji ber ku hem Recep Tayyip Erdogan hem jî Kemal Kiliçdaroglu weke koçber weke kertekê bi kar danîn yanî ji bo derxistina koçberan ji koçberên Sûriyê ji Tirkiyê ji ber wê yekê jî ew propagandaya hilbijartinan Di derbarê koçberan de tirseke cidî mezin xistibû nava dilê koçberên Sûrî û penaberên ku li Tirkiyê dimînin, ditirsiyan ku careke din wan bigirin û derxin derveyî Tirkiyê. Penaber ji wê yekê ditirsiyan ku desthilat were guhertin û hikûmeta nû bi zorê wan derxîne ji ber ku Kiliçdaroglu gotibû di nava du salan de ez koçberekî Sûrî jî li Tirkiyê nahêlim. Niha jî ku encam êdî derketin, hemû tişt yek alî bûn, dilê wan penaberan hinekî xweş bûye. Lê daxwaza wan ew e ku mafên wan li Tirkiyê werin parastin û rastî êrişên nijadperestiyê neyên ji aliyê Tirkan ve. Li bajarokê Biniş yê ser bi parêzgeha Idlibê li bakurê Sûriyê, nerînên xelkê di derbarê serkeftina Recep Tayyip Erdogan di hilbijartinên Serokkomariya Tirkiyê de hene. Beşek ji niştecihên vî bajarokî li jêr destên çekdarên alîgirên Tirkiyê ku li gorî rêxistinên mafê mirovan yên Sûrî û navdewletî li wan navçeyan binpêkarî hene, Azadiya derbirînê jî nîne, dibînin ku serkeftina Erdogan ji bo wan tiştekî baş e. Erdogan bi ser ket. Ez jî alîgirê wî me. Ji ber ku ew baştirîn yek e yan jî ji Kiliçdaroglu baştir e. Her du heman proje li cem wan hene. Weke gotegotên ku em dibihîzin, ew jî derkirina penaberan e. Lê her ew ji serkirdeyên din baştir e, çi yên ereb yan jî yên biyanî bin. Hindek niştecihên din jî daxwazê ji Erdogan dikin serederiyeke baştir digel koçberên Sûrî li Tirkiyê bike. Ez hêviyê ji Berêz Erdogan dikim ku serederiya wî bi gelê Sûriyê re li wê derê ji wiha baştir be. Ji ber ku ev gel misilman e û hemû yek gel e. Bila serederiyek baş li gel wan bike. Li gorî amarên fermî li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê 3 411 029 koçberên Sûrî yên xwediyên karta nişîngehê hene. Ji vê hejmarê ji destpêka sala 2023 an ve hetanê niha hejmara welatiyên Sûrî yên tomarkirî li Tirkiyê bi qasî 124969 kesî kêm bûye.